Hêvîdar dema te xweş be. Saet çi dest pê kir wergirtina genim, cotkar çi dibêjin, berhemên îsal çiqasî pir in, her wiha cotkar çi ji rêveberiya xweser hêvî dikin ji bona kê nirxên genim yanî dixwazin bi çiqasî bi her kîloyek genim. Agahiyên zêdetir em ji te werbigirin. Belê a rast dema we jî xweş be û çi kesî hane ku li me temaşe dikin. Ji xwe em bêjin ji destpêka meha şeşan de ev çend roj in ku êdî deboya genim ya Sawamean, Sawameê Rovî yê girêdayî bajarê Kobanê vala bûye û ji bo pêşwazîkirina genimê sala îsal pêşwazî bike. Ji xwe heta niha hîn Ti grûpên erebeyên mezin genim vala nekirine ji ber herêmên me hîna yanî dest bi patoskirinê yan jî bi çinîna genim nekiriye ji xwe erdên be jî îsal em dikarin bêjin tu berhem jê nehatiye wergirtin erdên be jî qet ji bo sedema nebûna baranê nebûne lê yên avî yê ku xelkê bi av dane hinekî baş in. Ji bona wê jî em dikarin vê jî bînin ziman, deboyê hane ku ji ber êrîşên dewleta Tirk ya dagirker hatine talankirin. Sala par em dikarin bêjin yê gundê Şergiragê yê girêdayî navçeya Eyn Îsa yê navçeya Eyn Îsa bi xwe ev du du hatine xerabkirin. Hî sal jî di encamên êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser navçeya Sirrînê dîsa jî deboya genim ya sereke û mezin hate talankirin, ew jî îsal sekiniye. Her wiha em dikarin bêjin gundewarê Qiz'elî yê girêdayî bajarê Girê Spî yê dagirkirî ew jî hatiye sekinandin. Em dikarin bêjin çar deboyên genim yê mezin ji kantona Firatê bi temamî hatine rawestandin. Niha yê ku têne bi kar anîn tenê yê navçeya Çelebiyê her wiha yê Sewamea Rovî ew jî nêzî bajarê Kobanê ku hemû gundewarên Derdora Kobanê genimê wê yê avî îsal werdigire û yê be jî ji xwe me bi bîr anî ku îsal qet nebûye. Cotkar jî bi hêviyeke mezin kesê ku erdê xwe av dane xizmet kirine ku îsal hinekî tesîra wê baş be lê hîna jî ev yek nehatiye diyarkirin. Wê di îro yan siba va rojan de ev yeka were diyarkirin. Hemû kes hêvî dike ku îsal hinekî berhemê yê avî baştir bibe ji ber ku yê be jî qet ji ber nebûna baranê nebûn. Ji bona vê mijarê jî em dixwazin bi we re nêrîn û detayên berferehiyên vê yekê em bêjin ragihînin. Hevseroka Desteya Aborî û Çandinî Sewsen Dawan silav ji te re dest pê ke. Îsal li gorî ku we ev vala kiriye deboyê rovî gelo wê çiqas yanî berhemên Cotkaran gelo wê baş be yê avî? Eger yê em bêjin ê be jî nebûye ji ber nebûna baranê. Di serî de spasiya we dikim ji bo yê belkê wezarek gî bi hêvî ne ku hîro tesîra derkeve em jî bi hêvî ne ku di wê hêviyê de ne ku belkê rêveberiya xweser kanibe qandî derfetê desta heyî tesîreke baş derkeve ku ji bo wezarek yê nirxê xwe bînin. Yanî wekî hûn zanin me berê pir yanî ew cara jî gotiye Mûsima 2024-25 mûsimekî ne werqas baş bû. Ew jî sedemê xwe hebûn. Yek jî îstihdafatê dewleta Tirk yanî wedî şer qewimî li bendava Tişrînê li derdora wê li Sirrînê ew jî hîşt pir cotkar dev ji erdê xwe berdin. Êdî diya sînor li xeta sînor jî yanî ku ew yanî cotkarê hanê ku ew dikin teban berê salî çi bûye. Wa gule davitine yanî ew ê mermî davîtin ê bîtirî cotkara erdê xwe neçandin. Zêdetirî wî jî qutkirina ava çema Firatê jî bîtir zirar li wê derê jî li muzara kir ew bîrê hane ku muzara ku îtîmadê xwe dida ser av wî gî daket. Yek ji sedemê hane esasî jî ku hî sal be jî nebû bû te dî salî çûnî 2024 yanî me zêdetirî 100,000 ton ser astî kantona Firatê îstîlam kir. Eman baran neket û caw û menax bi giştî hatê guhertine. Kêmbûna baranê pir bû li cem me kantona Firatê li xas em karin bêjin. Ew jî tenê hîşt mewsimê avî bê. Mewsimê avî jî gor niha yanî patoz dişoxilê ye ema ti berhemî nadê ye pir kêm e. Yanî. Yanî niha halê hazir wekî Desteya Çandinî û Aborî û Rêveberiya Sawame û Metahin di sawmee vebûne, yek Cêrovî ye û Çelebî. Her du jî 12,000 ton dugmara dike. Kêlek wê sawmeyê Sirinê her sal belkî bîtir me re yardim dikir, me li wê derê 8000 ton ne ê bîtonî, ê bîtonê te dî ew jî DAIŞ feciran ji xizmet derketiye. Sawmeyê Sirînê êhanê din me li wê derê 8000 ton her sal digirt. Hî sal ew jî dewleta Tirk hedef girt. Genimê li wir jî hate hedef girtin. Bîtir zirar dî. Fe ew sawmea yanî hî sal em nikan bi xizmet xizmetî cotkara kevê wê yanî cotkar bîne sewmea rovî û sewmea çelebî bi sîetê 24,000 ton. Wekî em berê jî me digot yanî me di pêşiya ku genim êdî bû jî me got wê yanî teqrîben întac li miteweqe 35,000 ton ser astî kantona Firatê ye. Ema di vê derê de me têkilî xwe bi kantona Reqê re jî çêkir. Wê li merkeza Kubiş were girtine ji miletê Eyn Îsê li wê derê ji wan re nêziktir e sebî ku em cotkar tekelîfa hindik bikin. Yanî li wê tenê mentiqa Curin warê cem me Çelebî ye. Zêdetirî wî ew giştî alanê Eyn Îsê derbasî merkeza Kubiş bibe, piştî merkeza Kubiş dibe wê derbasî Galta bibe. Belê ez pirsekê bikim niha ji bo genim him yê miçewel heye him jî yê dugma heye. Li Sawameyê Rovî îsal wê yê dugma winê hilgirin rak yanî rakin yan jî wê dugma bê miçewel bê bi çi rengî hinekî te ji me re behsa vê bikira. Te dî li Sawameyê Rovî û Çelebî her di jî wê dugma were wergirtine 24,000 ton herekî 12,000 ton radike. Zêdetirî wî ku me dî genim hebû, her di deboyê me tije bûn ku piştî teban ê Eyn Îsê ji wê derbasî alanê Reqê bibine. Li Rûvî me sahe boş kiriye û li wê derê çewel were îstîlam kirine. Em dikarin bêjin hî sal mûsim bi çi rengî yê ê ku em bêjin erdê xwe yê bejî bûn qet fayde û sûd nedîn. Yê avî gelo mirov dikare bêje hinekî baş be? Na, mûsima hî sal mûsimekî ney baş bû. Menax hate guhertin, qerra meyhanî zêde tune bû, baran zêde tune bû. Va gî bandorê li çandiniya avî jî dike. Zêdetirî wî yanî ku yanî muzari'ê me jî çanda hane ku em va qas genim genim pê hev diçîn ew jî nabe. Gerek em xwe ta zîraiyê tebiq bikin. Şûnê genim beqoliyat were çandin, şûnê genim lazim e sebî ku tirbe em bê unsirî hanî esasî. Wî kanibe ku yanî berhemekî baş bide. Yanî va çanda ji cem me Kobanî pir e. Belê herî dawî dixwazim bipirsim niha tesîra ger derkeve wê gorî dilê cotkaran be ye? Walla em gî bi wê hêviyê de ne gor derfetî dest rêveberiya xwe ser de hebe em bi hêvî ne di xizmetî cotkar keve û cotkar jî berhemê xwe gî bînê sewam a. Gelek spas ji bona we saet xweş. Belê Aras wekû ku we bi xwe jî dît niha ji xwe dest bi vekirina em bêjin deboyan kirine êdî pêşwazî dikin yê hane erdên avî ji xwe îsal jî yanî rastî jî cotkar hinekî bi nerazîbûnê em bêjin hîs dikin ji ber ku baran qet li va herêmên me û tevayî em dikarin bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî îsal mûsima be jî qet nebûye lê yên avî hinekî em dikarin Bêjin baş bû. Ji xwe herêmên Kobanê û gundewarên wê piraniya xwe bi çandiniya genim, ceh her wiha em bêjin nok nîsk tê naskirin ji ber ku ev kesê hane cotkar dixwazin jiyana xwe li ser çandiniyê û aboriyê em bêjin xwedî bikin û her wiha kesê hane li ber sînor jî ew jî çîrokeke din ya bi êş e. Kesê ber sînor nikarîbûn erdên xwe biçandana ji ber ku sedemên Tirsê ji ji fişeng avêtin ji aliyê çeteyên dagirkeriya Tirk yan jî çeteyên dagirkeriya Tirk bi xwe. Ji bona vê yekê jî îsal pêşwaziyekî mezin wê ji aliyê cotkaran yê erdê avî çandiniyê xwe em bêjin genimê xwe derbasî deboya rovî û ya çelebiyê tenê bikin. Belê nûçegana me gelekî spas ku him ji bo te him ji bo mêvana te ku we ev agahî bi me re parve kirin. Bi rastî jî weke mêvana te jî da destnîşankirin sal xerab bû. Lê li gorî wê em jî hêvî dikin weke cotkar hêvî dikin nirxekî baş ji bona kê genim were destnîşankirin da ku bikarîbin karên xwe yên bi vî rengî berdewam bikin û ji karê xwe jî hez bikin. Gelek gelek spas Hêvîdar Heranî di bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.